Çîroka gundekî dibin ronahiya heyvê de, xewnên evîndaran dicivîn. Li wî gundî dibin darê de, çîroka vînê dihat hûnîn. Şevan xwelme digerandin, di tariya wan de em digerîn. Evîn di dil de veşartîbû, çavên me azad hevdû didîn. Hêviyan serî bi tirs radikir, ta li ser dêman dibişkivîn. Li wî gundî evîn guneh e, ji dîwaran me vedşart pistîn. Her ew di dil de ma hesretek, ti çareserî nehat danîn. Her dem li me dikirin ferman, gulên sor nebûn kombeên kirîn. Nebû xelatek ne diyarî, gulfiroşan qet nediwêrîn. Rîyên gund hatin ji bîrkirin, her di dil de ma sêwî evîn.